Guhdarên birêz em berdewam li pêşkêşkirinî bernameya Kurdî ji radya 2000 FM li Sydney Australya. Derbarî rêkeftina navberî Amerîka û Rûsya li ser rawestandina şerê li Sûriyê, kêşeyê navberî partiyên Kurdên Sûriyê, rewşa giştî û hin babetên din em ê hevpevînekî tevî birêz Mistefa Bekir bikin ji Partiya Yeketiya Kurdên Sûriyê ku ew niha ji Tirkiye ji bajarê Urfa tev me ye ser xeta telefonê. Mamoste Mistefa Berherçtî spas bo dem û beşdariya we li pevîna tev Radya Kurdî li Sydney Australya. Spas ji te re. Silav û rêz ji te re û ji kesên ku radyoya te dibîzin çi yekser çi li ser Înternetê bi çi rengî bê. Ez careke dîn kêfxweş im, ez careke dîn şûrê dikim û ez. Spas mamoste Mistefa Wîn rêkeftina navberî Amerîka û Rûsya derbarî rawestandina şer li Sûriyê çawa dibînin gelo rast şer raweste û pirsgirêka Sûriyê bihête çareserkirin? Mesela di Sûriyê de hîro dibe ne wek tiştê ku me pênc salan dest bi şoreşê kiriye, Şoreşa aştiyane çend mehê yekê çend mehê ji destpêka wê aştiyane bû lê xweyê rejîmê gelek pîlanên xwe kirin, gelek lîşkê xwe kirin ku şoreş bibe şoreşeke çekdar, şoreşa çekdar jî hîro em encamê wê dibînine gihîştê warekî ye. Di hundir Sûriya de xelkê di hundir Sûriya de ê çek di dest wan de hukum di dest wan de ye, qeder di dest wan de ye, her tişt dest wan e, bûne îmarat herbe wek ereb dibêjin. Îmarat herbe xelkê Sûriyê mayî jî dikine ardû ji xwe re Pê karê xwe dikine, wana ji bo karê xwe û berjewendiya xwe pêk tînine. Kesên me nîvî gelê Sûriyê derkete derva, ê li derva jî penaber bûn, her yek çû derekê û mixabin yanî gelek ji wana di hundir mêjiyê xwe yî di diyan de, di hundir psîkolojiya xwe de Çavê wan tim li ateyên xelkê ye ku xêra xelk li wana bike. Mesela Sûriyê ji dest Sûdediyan derket, kete dest diwelên mezin bi serokatiya Emrîkayê û Rûsya jî xwedî dixwaze para xwe çê bibe, wa hêdî hêdî nigê xwe bi cî kir û eskerê xwe şand niha ber bilwekale rejîma Sûriyê jê re tiştek dikir xwe ye rejîma Sûriyê nika mûva kara bika ew ye bil esala ketêkê û metara Himêmîn di bin destê wê de balafirê xwe li vir in eskerê xwe li vir in belkî hinek qurbanî xwe jî dabin pirsgirêka Sûriyê ji dest gelkê gelê Sûriyê derket kete dest diwelê mezin kete dest diwelê dora me serê yanî serekî Îran û Tirkiyeyê. Baş e, em herin pirsekî din, zor kes dibên Kurd carekî din hatine xapandin û destvala derketin û ji tecrîbeyên kevn fêrî derza nebûn. Gelo tu bêjî şehîdbûna bi hezaran gênc û xortên Kurd bi taybetî li bajarên ku hêç pêwendiya xwe bi Kurdan tune bê faîde çû? Ku Kurd nehatine xapandin, Kurdan bi xwe Demê ku li hevdi nekirin, rêza xwe nekirine yek, hêza xwe nekirine yek, li hevdi nekirin, lê hîro ê çek di dest wan de ne, ew desthilatdar in, ew ya her tiştî îdare dikine, we çekê di dest wan de jî çekê rejîma Sûriyê ne, çekê Îranê ne, çekê Ebadî ne, bi va çekan xelkê xwe dikin bêpar dikin, bi yanî ewa mebde'a wana ne bi Kurd no werin em bi hevdi re kar bikin. Em bi em Kurdan bibêjin yanî li hamber wana xeteke heye xeta enekesê ye. Enekesê were nabê were bi me re kar bike, nabê were bi hevalî bi ortaxî bi me re kar bike. Divê were li cem me kar bike. Xelk ne amade ye li cem wana aze bişixule biryara wan jî ne dest wan de ye ji derve ye. Kurd nehatine xapandin, Kurdan bi xwe xwe xapandin, ew bêtir ne xwe xapandin, yanî bêtir xwe kirine eskerê di bin destî xelkê de, ji xelkê re pale kirin. Dema pala xelkê biqedê wê ji wan re bêye wek dibêjin xwedê îşê we rast bînê. Ji destpêka şoreşa li Sûriyê PYD bi serê xwe siyasetekî cawaz rêva dibir û tev tu halên dine Kurdên Sûriyê negihîşte tu rêkeftinê û tu kes li meydanê qebûl nedikir û ew kêşeyê navberî Encumena Niştimanî ya Kurdên Sûriyê û PYD hîn berdewam e. Herwiha PYD berdewam e li girtina siyasetmedar û kadirên ser bi partiyên dine Kurdên Sûriyê. Gelo tu bêjî PYD li vê siyaseta xwe bi ser keve ya ku zor keşil dij vê siyaseta wan in? Bingeha karê PYD'ê ku dikir, em divên PYD'ê ji PYD ji pkk ne dûr e. Pkk rojeke di dor rojê de gelek stêrk hene. Çi PYD dibe, çi PJAK dibe, ti PJK dibe, çi HDP dibe. Wek kesana gî çêkirina wêne biryarê xwe ji Qendîlê distînin. Demê biryarê xwe ji Qendîlê distînin, ji Qendîlê re jî mexabin ji wan re xuya bû ne ne gerek e, ne girîng e, ne di pêşiya mebestê wan dane, armancê wan dane Kurdistaneke serbixwe û ku wana wek Abdullah Ocalan 79 de ji me re digot em di kar dikin ji bo Kurdistaneke serbixwe û yek e, em muxtariyê gundan, muxtariyê gundan qest dikirin otonomiya Kurdistana Iraqê ye, em pê neqayîl in. Xuya ye Qendîl ji vê re kar nake, ji bo berjewendiyê xwe partîtî re kar dike. Berjewendiyê partîtî re kar dike gelek kete feqê xelkê, gelek kete de'fê xelkê, xeftê xelkê û ji dervayî berjewendiyê gelî me û hîştin gelê me şinda herê berî her tiştî gelê me qurbane vê siyasetê çû. Siyaseteke çewt bû, siyaseteke ne dirust bû, bi xelkê dikeniyan digot em ji bo bajarên me topbaran nebin, balafir nênêkî, em di xeta sisiyan in. Di şoreşê de xeta sisiyan tune, ya yek ya du, ya reş ya gewr, ya bi şoreşê re ya dijî şoreşê re. Hîro em dibînîne ew siyaseta wan ji binî de bû wek divê melaxme, tevlihev, tiştek ji hev di dernexistin. Rejîma Sûriyê û dijberên di Sûriyê de ê werqasa sal e ew şofîniyet di serê wan de çêbiye ji xwe bîtir kesî qebûl nakin. Li gelek ciyan jî me dî demê ku perjewendiyê wan û rejîmê hinekî dij hev derketin rejîmê êrişe wan kir, êriş ne êrişe wan dikir bi navê wana êrişe kurdan gişkî dikir. Li van çend rojên derbasbûyî de li hin bajarên Kurdan bi taybetî li Qamişlê û Amûdê grevên birçîbûnê û xwepêşandanên nerazîbûnê jî ra miletê Kurd li dijî siyaseta PYD'ê dest pê kiriye û daxwaza azadkirina hemî girtên siyasî dikine. Gelo bo çi asayîşên PYD'ê kadirên siyasî Kurd digirin? Gelo guneyê wan çi ye? Belê mamoste. Me got PYD bi xwe ti karekî Kurdî nake. Di projeyê wan de, di gotinê wan de, di medyayê wan de divê em ji bo netewên demokrat kar dikine. Netewên demokrat jî yanî ku merî bi pê vê gotinê keve ser meran re derbas ser nezanan re derbas bê, ser me re derbas nabe. Netewên demokrat mes gotineke mijî ne, dûmanî ne. Kesek nizane çi ye û kî ye. Biryarê xwe va va camêrana ji Qendîlê distînin, Qendîl jî ji berjewendiya xwe partîtî kar dike ye. Gelek karên dikin dijî miletî Kurd. Ene kesê gelek partiyê tê de ne. Belkî hîro Partiyê Demokratî Kurdistanî û Partiyê Sûriya. û Partiyê Yeketiyê sereke ne, lê gelek partî hene, kesayetên serbixwe hene, siyasetmedarên serbixwe hene, jin tê jin tê de hene. Yanî hîro vaya xeta Kurdistanê ye got bîr û baweriyê me û ez bêm belkî em ez rast dibêjim. Û bi bi hezaran bi sedhezaran. Gelê me li Sûriyê heye. Ew me nêv xelkê de wek îstîftaekê çêkir li ji Umam Mutehîde re şandin Ban Kî-Moon re ku pirsgirêka Kurdî li ser masa netewên hevgirtî bibe masa goti eweke pirsgirêkeke sereke çareseriya Sûriyê bê da me bi milyon nîvek deng ku ez ne şaş bim belkî me kom kir milyon nêzike milyon nîvekê me deng kom kir vaya bi xwe referandumek bû ku em gelek in xeta me xeteke rast e projeyeke me Kurdistanî heye em ji projeyê Kurdistan re geft û left dikin û karê me karên berxwedana aştiyane ye ew Sekinandinên hîro xelkê me bi taybetî li Cizîrê disekinê û lîderê partiyê men di nêv xelkê xwe de ne û a rast merî di nêv xelkê xwe de bê, di welatê xwe de bê, li ser axa xwe bê, ji welatê xwe dernekevê, ez dibêm pêşeroj û lehengî wê ji meran re bê û va karî aştiyane jî Gelek encamên xwe baş didin û em dibên wê merî serkeve guvaşeke pire mezin li ser PYD'ê çêdike. PYD hîro bi çekê dijmin gelê xwe riswa dike. Belê. Pirsa min a dawîn, wîn pêşerojên Sûriyê çawa dibînin? Tu bêjî Sûriye caran vegere û şer raweste û hemî layan bigihîne rêkeftinekê û bi aştî kêşeya Sûriyê çareser bikin Û kesên weko Mistefa Bekir jî bikanibin vegerin gund û bajarên xwe û bikanibin bi azad biaxafin. Mamoste, Sûriya wek berê dewleteke navendî, merkezî, ye ez kim mixtarê gundê xwe çêkime, ez kim Karekî herêmî bikime, ez dibê li Şam vegeriyama. Sûriya wek wa rengê newandî, merkeziyê teng û telîz namînê. Pêşeroja Sûriyê wê her hal Sûriyeke demokrat bê, federal bê. Her kesek wê xwe îdare bike di hundir yeketiya Sûriye de. Divê vaya ji bala me nerê û gelek jî ji lîderên, serokên dewletan û xwedî biryarê ji dewletan çi Ewropa dibe, çi Emrîka dibe, Rojava dibe gelekan gotine Sûriya nema vegerê bîna berê dewleteke merkezî navendî bibe. Çareseriya pirsgirêka Sûriyê de wê bibe gor tefahumatên nav lîstikvanan de çi dewlî dibin, çi iqlîmî dibin, çi hundirî dibin, divê di va tefahumatan de Sûriyeke federal bê, ne ku ez dixwazime wê werganî bibe ye. Wê di nav de herhal Kurd jî federaliya xwe bisînine lê ne wek Apocî wek dema debabî dibêjin em federaliyekê dixwazine ji bakurê Sûriyê re û ji gelên demokrat re nizam çi wê federaliyeke açiq, zelal bibêjin federaliya Kurdan wê federaliyeke siyasî bê ne a îdarî bê wek hîro ku opozîsyon dibêje em qebûl dikin ew jî nîvqebûlkirine ribqebûlkirine wek karekî siyasî ye dibê em wa qebûl dikin. Wê Sûriye siba werganî bê ye. Ez dibêjim ku kînga werga bibe piştî saleke, du salen, pênc salen em ez vê meseleyê nizanim lê her hal wê ker bibe ye, wê li hevdu werine, wê tefahumat çê bibine. Sûriye jî her hal wê Sûriyeke federal bê jî em e bi mafê xwe gêne lê bes divê Kurd li hevdu werin. Careke dîn ez dibêjim dibê enekese û tevdemê li hevdu werin û ê me şervanê me li Kurdistana Iraqê ne, perwerde bûne, parçak ji Tehaluf-i Duwelî ne. Wa parçî Tehaluf-i Duwelî dibê vegerin bi qerareke duwelî û îqlîmî ye. Berî her tiştî jî dibê em Kurd li hevdu bikin, em çi dixwazine, ji bo çi kar dikine û dibê em ji mentiqê Kurdistanî bîtir şervanê xwe neçînin. Keç û xortê me nebine qurban ji bo xelkê re talê jî me re bêbêjin îlo li wera dur em şinda vegerin. Yanî di va mabênê me de demê ku pêşervanê me çi gerîla dibin, çi pêşmerge dibin, çi asayîş dibe, çi YPG dibe, dibe di mabênê me de biriya ewa ke hebe û wek wesîqak hebe em ser wê wesîqê li hev di bikin û em gor wê wesîqê wesîqak wek Hewlêr yek, Hewlêr di du, Duhok em dibe li hev dibin ku em karibin xwedî parê xwe bin. Siyasetmedarê Kurd ji Partiya Yeketiya Kurdên Sûriyê Birêz Mistefa Bekir zor spas bo dem û beşdariya we li vê hevpeyvînê. Spas ji we re, spas ji te re ku te va fersenda ji me re çêkir. Gotin birêz we guhdara pevîna tev siyasetmedarê Kurd ji Partiya Yeketiya Kurdên Sûriyê birêz Mistefa Bekir kir ku ew ji bajarê Urfa li Tirkiyê tev mebû ser xeta têlfûnê. Ciwan Haco. Welatê min, welatê min, hatina min ji hezkirina we bû. Dîtina we derdê min bû. Şahiya we ji mestir nebû. Çavên we da mirasî dî, di hewarê we da min hêvî dî, di hêstrên we da min azadî dî. Welatê min, welatê min. Guhdarên birêz em berdewam li pêşkêşkirinî bernama Kurdî ji radyoya 2000 FM li Sydney Australya. Welatê min, welatê min, dîtina te hêrs dane min, hesreta te birîna min, tu stran û tembûra min. Welatê min, welatê min, dîtina te.